Ji navê Yezdanê mezin xêr hatin ser çava, silav û rêz bo we û geleke xêr hatin ser çava hatin. Şükür ji elhamdulillah Rabbil Alemînê ev kereme gelmekî ew ke em Kurd em bê ser dengdanê denga bidîn bo xwe bidîn. Hêviya min ew e her çar parçeyê Kurdistanê wekû me azad bibin. Xwedê Teala wê keremê gel wan jî bikir ew ji wekû me rêk û pêk bên ser sindoqa dengî bidin kandîdê xwe. Her kesekê kandîdî wî ke, her kesekî kiyanî wî ê siyasî ke, dîv bîr û boçûnê dixwe, dîv bîr û bawerê dixwe dengê xwe bidit û min gelek xêr hatin, serçav hatin û gelek baş bi rê ve çit û elhemdulillah dele serê saya Xwedê û Partî Demokratî Kurdistan, Barzaniyê Nemir, em hemî azîn li vê bo dengdanê û min gelek xêr hatin, serçav. Ev ya me ji bilî ya Iraqê çend care mabû Iraqê ji wisa wadayî ya wekî dibêjin am, Wîya me jî keve cara siyê ye bo perlemanê Kurdistanê em bên ser sindoqa û dengî bidîn û perlemanê xwe hilbijîn, perlemanekî şer'î em hilbijîn.